بلێ gelek cara ji miletê xwe Kurd hez dikim dibêjin Misilman ejme nakin. Çima Misilman me qebûl nakin Misilman. Ez ê ji te bêjim çima ji ber got tu nerastî bi Îslamê re ezîzê min. Bi vî dînê henîf re dînê Allah Teala dînê Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û efdal salat. Çawa tu nerastî? Di dînê Îslamê de dibêje la ferqun beyne Arabiyên û Ecemiyên illa bitteqwa. Bêje tu ferqiyekê nabî. Ji ber got di dînê Îslamê de tiştek nîne navê qewmiyet got tu bêjî ez Kurdim. Di dînê Îslamê de tiştek nîne got tu bê ez keça xwe nadim yekî Ereb, ez keça xwe nadim yekî Şawî, ez keça xwe nadim yekî Qurbatî got bi dînê xwe ve Misilman, yan yekî Qereçî bi dînê xwe ve Misilman, yan yekî Mitirb bi dînê xwe ve Misilman. Te inkariya vî qet tiştî dikî. Tiştek nîne bi navê Xweda di dînê Îslamê de got tu bi Xwedakî son dixwî. Tiştek nîne bi navê cerg û bergê Kurdî got tu cerg û bergê Kurdî pîreka te li xwe dikî. Tiştek nîne bi navê Newrozê got tu Newrozê, şahiya Newrozê, cejna Newrozê got tu çêra qisê û tu kevê govenda û tu dîlanê dikî. Tiştek nîne bi navê zimanê Kurdî got tu dea bikî. Divê nimêja te bi Erebî bê û çê nabe yek gotin jî tê de şaş bê. Divê deayê te bi Erebî bin û divê xwedayê te Allah Teala bê ne Xwedê bê. Rûniştina te, danûstandina te, fikrê te, exlaqê te, hebûna te, cerg û bergê te, danûstandina te û jiyana te divê tev de wek ya Ereba bin, Erebî bin. Wexta got vaqa tişta qebûl nekî, teban Misilman te qebûl nakin Misilman û kêfa Misilmanayê ji te re nayê. Ji ber got Misilman jî cemê re ne bêeqilin, ne korin, dibînin bê me tu çawanî û dibînin bê me tu çilokî. Ji ber wilo te qebûl nakin Misilman, ji ber got tu nîfaqê bi dînê henîf re bi dînê Allah Teala re dikî. Tu nerastî bi dînê Îslamê re. Heger tu rast bê bi dînê Îslamê re divê tu vaqa tişta qebûl bikî. Ez dibînim ew Kurdê got rast bi dînê Îslamê re, ew Kurdê got dibêje Îslama min li ser welatê min re. Ew Kurdê got dibêje ez welatê xwe bi qurbana dînê xwe Îslamê dikim. Ew Kurdê selefî ye. Ew rast e bi dînê Îslamê re. Ew Misilmanê got dibêje ez miletê Kurd yan jî wek mesela mala Abdullah û gelek malayê başûrê Kurdistanê got dibêjin em hemû şehîd û canigoriyê Kurdistanê û bi hezara Kurdistana bi qurbana takî ji porê Pêxember dikin. Ew Misilmanê rastin bi Îslamê re. Ev e rastî birayê min. Hûn nerastin bi vî dînê henîf re û him jî aynî bi nefsîl weqt aynî wê kêlîkê de û nerastin bi Kurdistanê û Kurdîtiyê jî re. Ji ber got ne Kurdîtî û ne exlaqê Kurdîtiyê û ne teb û adetê Kurdîtiyê Îslamê û exlaqê Îslamê qebûl nakî. û ne exlaqê Îslamê û ne adet û teqalîdê Îslamê û ne Allahê Îslamê çand û huner û kultur û keleporê Kurdî qebûl nakî. Ji ber wilo Misilman we qebûl nakin Misilman. Silav û rêz ji bona her kesê bi rêz.